Terin tên terin Kutka. Gundê wan ê berê Kutka bûye. Heta beriya macirê li Kutka wan dera serkirine. Îcar ji derê tênê tênê qeregî jî dibê gundek ji me re lazim e em ji xwe re bikirin. Bavê min û Hecî dibêjin. Emerê Sidîqe bî di qeregî de hala gundê me heye Sêgira ber Sêgira pişta qeregî ha gundekî berdene. Dibê em wî derî ji me re bidin we. Te ray min da apê, te got ma. Terin digirin begê em dikin, dikirin, perê wê çaxê 400 pagnotî didin, perê wê çaxê 400 pagnotî didin Emerê Sidîq. Lezgî û Edlo jî xarzê me ne ew ji xerê. Lezgî tê bîra min. Bi hespî hespî hev lê sar didat, kilam digo. Dat bira deyanê. Tê dibî wele be gund kerî. Ku kerî qeregî, kêleka qeregî jî. Hacı Elbaqi kotana wî hebû er radikir. Rojna çiqa donim erazî radikir dusê ra. Zevî radikir şûna sed debû nan, pênceh debû nan. Cotikayê be, du cotikayê be jî hebû gotin bira her mal me de ji wan tev mebin. Ê me çay Celal çûbû eskêr. Kesî me tune bû. Eva mala Hesexan li me dibûn xwedî ha. Mala Hesexan Huznî wan. Erê. Ew Kemal xilamê me bû bavê me. Ew ma Hesexan wan çima çer hatî ketin vira eva Huznî? Diyamanî. Te ser çi anî? Wer bi xwe hat, bi zora xwe hat. Birçî bûn. Birçî bûn. Ya ji ku hatin? Ji me çi dî? Me çi dî bû? Me tamel cem bû. Rêzo. Îca em ez wî ji te re bêjim, em li derê ma mezhebî rakirin. Li wî gundî? E gundî Qerekî wî jê. Sêgira. Sêgira jê radibê. Navê wê derê Sêgira bî kirîn. Bawo Heriya Elbakir Royê Begî nû çiqa erd bi me de rakirin. Mele Şewqiye yê mezin di nav me de Mele Şewqiye, Xiyas e, ez im. Eva Ehmedê apê te ye, Ehmed piçûk jê hez dikir ew e, Kerem e. Ew Kemal heye, Kemalê Hesexan ew jî xulamê me ye. Çar pênc boyîn û davên kotana ew kir. Erdê yê derê we re bû hesin dixwar. Wer xweliya wî ew bû fena êgî. Erê erê sert bû. Sert bû. Merivê derê cevî radikir me cevî nîv rûwe me cavê dakir jina lezgî navê Gulî bû. Nan ji me re anî elba bilwir anî gav. Çavê me bi bilwir diket em dîn dibûn. Me me digot em çer her elba bilwir dadanê wê derê me berda goyê me çûn çêrê. Em donê wê cavê dakir. Gulê fena bû Gulê got wele mar tê got. Fûşefûşa mar e tê. Ero marê çi? Wê derê dige meşk ew kene kusî hene, mar hene, bi gihaye, hoşev e. Avekî torelî jî tune em bixwin. Ava torelî li wir tune. Avek wek bîya req û beqa tê de qurr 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 beq. Ku kur û mar hat. Mar hema ha serî ha hat hema li hinda bulgur serê xwe berda xwelê xwe. Mele Şewqî xwe jê hatî bû ew wî Kemalê Hesexan hema tarê erebê dan mar. Mar bû xwe li dar li tar geran. Kuro got pînê herin bînin werin pînê nîra hene got bînin werin em pê mar bikin. Baw Mele Şewqî hanê hat darekê hat çê kir qazixê erebê bi tev şû. Ket ber qula merdan ki hat xwe sis kir. Mar jê ve derketî xistin kuştin mar ay û dera han. Wey got min ez gora bavî wendindim Hacı Elbaqî. Seba mar. Erê erê ma gora mar mar. Ez tu cara li bira nasekim. Kuro got got em şa bûn. Elba bi rojê hêr wê dere me qet devê xwe nedayî. Me hema her kesî gayê xwe anî girê dan. Dem biajo. Ê ku da? Em ê wer Qeregî wî jî Xezal li wir e, li mala Lezgî ye. Ne te Erê zanim zanim erê. Xezal. Ê Xezal çiya we bû? Xezal xwanga topî û meta tê bû. Deda û mala Xefeciye wer cem û so bû. Ha meta Xezal. Erê ha. Erê erê. Qîzekî berê were û tê bîra me kofî. Meta Xezal erê. Got me re bûr lê xeran çi mece nede bi. Berê qerekî bî jê bûn. Ya em çû derê bil xaço kerî bûn. Em çû derê ma lehecî got wey we çima hatin? Got ez nasekim ez birayê razî nabirim Hecî Elbaqî. Ya perê xwe jî dabû. Îrî îrî pêre dabû xwaribûn. Mehmet Mîrî wê de hatiye ke şilûşatiyek derpêkî lê ye derpî di qirka merda bişo eştibe. Axayê wî gundî ye navê Emer e. Got Emer axa gundê te em nagirin. Me got qey jî negirin got min pere xwar çû. Heskî her razî ne. Me îro yek nede roj şov kirî me du zevî rakirine her zevî di şûna 30 devû nan. Agorî. Ya gunda wer çû. Em var hiç de em Em hatin ya işte arabi hatin ama em çer hatin. Em hatin me terşi xwe qerekî bizinê xwe girt û xezal li erebî kir bi şevê em hatin em bi sibê rat avra henda zevîkî me heye vira bê re me delaba dibêjin delabê Heman mevlûd erê gayê xwe berdam. Aha got me gundê hat stîne. Hacı Elbaqî dibêje. Seba kanî. Erê got çi ye? Gundê req û beqa û ax tune, tişt tune, qurqurî beqa û beqa û mara.